Temaşevanên hêja ev kovara Der Spiegel e. Kovareke navdar ya heftane li Almanya derdikeve. Bi rastî eybeke gelekî mezin kir vê kovarê. Dema ku gotara kesekî ereb belav kir ku tê de îdia dike dibêje meseleya keziyê tiştekî ne rast e, ew perûkeyek bûye, plastîk bûye, ne keziya şervaneke kurd bûye, yanî wî sûcdarî bê sûc nîşan dide di kovarê de. Înteresant e, gelekî balkêş e. Der Spiegel girîngî daye wê gotarê. Kesê ku gotar jî nivîsandiye kî ye? Mihemed El Xelîl El Necar e. Ew kes di gotara xwe de dibêje Ramî El Dahiş, hûn dîmenê wî dibînin, ew çekdarê ku keziya şervaneke Kurd di destê wî de ye û dibêje ev keziya hevalê ye, bi erebî dibêje. Nivîskarê Der Spiegel aliyê wî çekdarî digire û dibêje kezî lastîk e. Binêrin çi senaryo çêkiriye wî nivîskarî. Wî çekdarî weke kesekî sivîl bi nav dike. Li gor senaryoya wî, bi xwe ew çekdar çekdar e, yani kes çekdar e. Li gor senaryoya wî li Dêrezorê ev çekdar çûye restorantekê, keziyek plastîkî li ser maseyeke xwarinê dîtiye. Nerîna çend kesên ereb jî di wê derbarê de standiye, wan kesan jî weke şahid di nivîsa xwe de nîşan dide. Hemû jî haşî we derewan dikin. Mixabin Der Spiegel jî ew gotara ku ji rastiyê gelekî dûr e belav kiriye û îtîbara xwe şikandiye. Bi taybetî di nava Kurdan de. Kurd îro li ku derê bûn? Li Hamburgê. Çûne pêşiya avahiya kovara Der Spiegel şermezar kirin, xwepêşandanek nîşan dan. Mey dost li wê derê ye. Li wê xwepêşandanê ye Aslayfek ji me re amade kiriye lê temaşe bikin. Belê em niha li ber avahiya kovara Almanî Dia Der Spiegel in. Li paş min jî xwepêşandanek tê lidarxistin. Ev xwepêşandan piştî ku gotareke Der Spiegel hat belavkirin ku bi navê bi navnîşanê Loma keziyeke sexte cîhanê dihejîne. Kurd jî ji Naveroka vê gotarê gelekî nerazî ne. Ji ber vê yekê jî di van du sê rojan de bi rastî ev xwepêşandan ji aliyê civaka Kurd a Almanyayê û ji aliyê Înîsiyatîfa Vejîn hatiye lidarxistin. Niha jî em dixwazin li gel berpirsê li bajarê Hamburgê biaxivin ku li vê derê ev xwepêşandan li derxistin. Kek Şêrwan ez dixwazim ji we zanibim niha daxwazên we îro li vê xwepêşandanê çi ne? Daxwazên me îro kombûna me çêbûye. Em Spiegel û çi ragihandinê ê Almanî mafê Kurda bin pêk nekin rastiya bêjin pir cara li alî di alî mîdya din de kar dikin gelek mîdya ereba hene piştgiriya wana dikin mafê Kurda bingeh dikin. Çima ji bo Kurdan ewqasî bi êş e dema ku li vê derê li Almanyayê jî û li welatên din ên Ewropayê di gotaran de em bibêjin yan jî di kenalên Almanî de tiştên wisa tên gotin ku li gorî nerîna we ne rast e. Çima ewqasî bi êş e ev tişt? Ji ber ku êşa me êşa me înkar dikin em naxwazin em dixwazin mafê xwe xuya bikin awa jî piştgiriya me bikin rastiya bêjin ti cara Niha îro hûn dixwazin li vê derê ev avahiya hovara Der Spiegel li vê derê ragihandin yan jî em bibêjin rojnamevanên Alman disekinin rûdinên û karê xwe li vê derê dikin. Hûn çi bangê dişînin ji bo wan çi peyamê dişînin? Me wek kombûna çêkirî em nama dişîne wana carna din ew ê xwe lê vegerin rastiya xwe lê vegerin ber xwe de tişta nenivîsînin. Gelek gelek spas ji bo dema te. Belê niha li paş min jî xuya dike bi dengekî bilind bi hêz dibêjin Der Spiegel an ku ev kovara ku ez li ber avahiya wê niha rawestiya me dibêjin ku ew ne rastiyan belav dike tiştên rast belav nake zanyariyên şaş vediguhêze ji xelkê Almanyayê re û vî tiştî yanî ev tişt gelekî gelekî nerazîbûnê di nav civaka Kurd de li vê derê çêdike li Almanyayê û ji ber vê yekê jî ev xwepêşandan hatiye lidarxistin da ku bê bê diyarkirin ku Kurd ji bo vê yekê dixwazin li ser mafên xwe bimînin bi rastî ev tişt ji ber vê yekê jî niha ev înîsiyatîfa Vejîn û civaka Kurd li Almanyayê ev tişt organîze kirin di sê rojan de. Belê.